Statûya Ayasofyayê car caran di rojeva siyasî ya Tirkiyê de cih digire. Lê belê nîqaşên dawîn di 29ê meha Gulanê de dest pê kirin. 29ê Gulanê ango di 561emîn salvegera bidestxistina Ayasofyayê de li Ayasofyayê sûreya Fethê hatibû xwendin. Doh jî Şûreya Dewletê li ser babeta wergerandina Ayasofyayê ji statûya muzeyê bo statûya mizgeftê biryara dawîn da. Lê belê biryar hêj bi raya giştî re nehatiye parvekirin. Pisporê Lêkolînên Olî Bîlal Sambûr dibêje, bingeha ev daxwaza hikûmeta Tirkiyê ne îslamî ye, pêngaveke siyasî ye. Tirkiye dixwaze bi hinceta Ayasofyayê dilê netewperwerên di nav xwe de xweş bike û peyameke wiha bide. Me va Ayasofya jî vekiriye çawa zamanê Fatih Sultan Mehmet İstanbul stand û Osmanî bûne mezin bûne super power di dinyayê de em jî di vê dema nû de em bi qeweteka nû ne em aktorekî mezin in di dinyayê de vê mesajê didin dinyayê. Nîqaşên Ayasofyayê ji aliyê dewletên Ewropayê ve bi awayekî tund hatin rexnekirin. Her wiha Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo jî bi daxuyaniyekê xuya kir ku Ayasofya mîradeke qedîm yeke mirovahiyê ye û hewce ye were parastin. Pispor di vê çarçoveyê de têkiliyên Tirkiye û dewletên Rojavayî wiha dinirxînin. Ayasofya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ayasofya di nav xaka Tirkiyeyê de ye û biryara guherandina statûya Ayasofyayê di destî Tirkiyeyê de ye. Pêngava Tirkiye hiqûqa navnetewî binpê nekiriye. Ev yek jî bandorê nadane li ser têkiliyên navdewletî. Kesê maf nîne xwe têkilî vê biryara Tirkiyeyê bike. Bi bidestxistina Stenbolê ji aliyê Împaratoriya Osmanî ve, Ayasofya di sala 1453an de ji Împaratoriya Bîzansê hatibû standin. Ayasofyaya ku di sala 360an de hatiye avakirin, di dîroka xwe de 1093 salan wek dêr, 475 salan wek mizgeft û di 86 salên dawîn de jî wek muze hate bikaranîn. Statûya dawîn ya Ayasofyayê di di nav 15 rojan de ji aliyê Şûreya Dewleta Tirkiyê ve were kifşkirin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.